Yekîtiya Rewşenbîran a Kantona Cizîrê bi dirûşma Helbest stêrka wêjeyê ye, festîvala yekemîn a helbestê li Qamişlo dest pê kir. Festîval bi beşdariya helbestvan, hunermend, rewşenbîr, nûnerên netevdem, siyasetmedar û endamên Rêveberiya Xweser li Parka Xwendinê ya bajarê Qamişlo dest pê kir. Di festîvalê de axaftin hatin kirin û tê de hate diyarkirin ku lidarxistina festîvalê xwedî wateyeke pir girîng e û tê wateya xwedîderketina gelê Kurd li çand û zimanê xwe. Her wiha di festîvalê de helbest bi zimanê Kurdî û Erebî hatin xwendin, her wiha stran û şano jî hatin pêşkêşkirin. Dê festîval sê rojan dewam bike û wê heftê helbestvanên Kantona Cizîrê bikevin pêşbirkê û di dawiyê de wê şeş helbestvan werin xelatkirin. Ji xwe niha ka hûn dibînin em li vê derê hemî kom bûne. Roja yekemîn ya festîvala a helbestê ye. Li vê derê li tê hazirkirin li bexçeyê xwendinê hemî helbestvan tê de hazir bûne ê ku tev de beşdarî vê festîvalê hanê bûne li ser sê roja wê bê dewamkirin. Bi roja yekemîn di do siya heye. Piştî wê êdî xelatkirin heye kî ku li ser vê astê derkeve xelatkirina wê heye û ku kesê ku tê de ê beşdar bûne di aliyê helbestê de, di aliyê nivîsê de, di aliyê wêjeyî de yanî li ser asta rewşenbîra de, li ser asta rewşenbîrên herêma Cezîrê hatiye dayîn. Ev festîvala hemîn cara yekemîn yanî em bi hêvî ne ev festîval weke pêşengekê pir di nav civakê de bê belavkirin. Asta yekemîn bigire di hundirê civakê de, di aliyê helbestê de, di aliyê wêjeyê de, di aliyê her tiştî de, di aliyê rewşenbîrê de, pênûsa rewşenbîrê ji bo avakirina civakê de, di aliyê hunerî de. Ji xwe armancê me jî ji vê merecanê ku em karibin nivîskar û rewşenbîra û asta helbestê û nirxandina wê û sûdekirina ji helbestê ku em karibin yanî her kes sûdake ji xwe re jê bigire. Bi giştî yanî Rengê ku em dixwazin ku em derbasî naveroka wê helbestê bibin, em dixwazin ji civaka xwe re bidine xuyakirin. Ji xwe mijarê ê ku di hundirê vê marecanê de şano ne, huner e, pêş pirsên wêjeyî ne. Yanî rengereng e. Ev marecan rengereng e. Lê di sala îsal de Ev marecan me diyarî giyanê endamê Yekîtiyê yên Desteya Rêveber Loriye Tildarî bû, me diyarî giyanê wî nakiriye û ji bo vêna jî di roja dawî de wê pir xelat hebin û xelatê ê serkeftî hebin, şeş heb ê serketin ne, sisê ê zimanê kurdî ne, sibê sisê zimanê erebî ne.